Dayika Selwa behsê rojên berteng û xebat û hêviya jinan beriya serhildanê bo me vedigêrît. Mîlomtît me mano 73, 73 mano me şîf çê dikirin bû pêşmerge û me orîkorê pêşmerge dikir û me bû nûn dipot û birêt min ji xir ew bûn mano pêşmerge bûn û baş hez kirin em zulmê xilas bû wayna mano ew Saddamî bû bû Saddamî gelek zulm me dikir û Çalakvaneka jinan jî pêgehên xwe sist û xav dibînin di beşdariya çalakî û postên hizbî û siyasî de. Mafê jinan jî tenê li ser kaxezan dibîne. Bedaxam li Badîna bi zorî jin nehatî te azadkirin û mafê jinê nehatî te dan bes wekû ereb dibêjin hubir ela wereqê ye. Dew dibêjin û bi kirdar nîne. Nek tenê jin, belko zelam jî li vêre sinûrdarkirî ne û hest bi lawaziya regezî dikin. Ev axiftina evî şehrezayê civakî ye. Nav komelgayê kurdewarî de bi taybetî ji meselen Akrê Şekir wek her komelgayê kurdî ye, nek her jinê sinûrdar e, belkum zelamî jî sinûrdar e. Îca em hêvîdar în ke ev e jin û zelam şan bi şan dawa yek heqê xwe yê mirovatiyê biket. We jin net îtarê jinê de daxwaza mafê xwe biket. Îtarê mirovatiyê de, çarçovê mirovatiyê de wekû mirov seyr kete xwe ne wekû jin. Çunke eger wekû jin seyre kire di zeîf bît. Zelamî jî wekû zelam seyre xwe nekete. Her du wekû mirov dîfaê li mafê xwe bikin û bişên bi azadiyê bi dest xwe bêxin. Jinan di dastan û civakê Kurdî de her tim cihê xwe girtiye û li şerê dijî DAIŞ'ê jî rol hebûye û ew dixwazin timetî xizmeta wan û navê jina Kurd maf bi wan re bihên dan. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.